Di mijareke din de sêyemîn festîvala Şehîd Arîn Pisk û Zilfên Aştiyê ye bi pêşkêşkirina şanoyan di roja xwe ya pêncan de li bajarê Kobanê dewam dike. Di roja çaran a festîvalê de bi dehan endamên saziyên Rêveberiya Xweser, rewşenbîr û hunermend beşdar bûn. Di bernameya roja çaran a festîvalê de Koma Şano ya bajarê Helebê şanoyek bi navê Dawet ku derhîneriya wê Abdurrahman Omer û Mihdîn Arslan hatin pêşkêşkirin. Sêyemîn Festîvala Şehîd Arîn Pisk û Silfên Aştiyê ye dê heta 12 Cotmehê bidome û dê di wan rojan de komên hunerî yên ji Helebê, Şehba, Reqa, Minbic, Tebqa û Kobanê dê berhemên xwe pêşkêş bikin. Şanoya ku em beşdarê bîne pê festîvalê bi xwe şano bi navê Dawat e. Şanoya me li ser pirsgirêkên civakî diaxife bi taybet jî umûrên ku di nav jin û mêr de meselê ku berdanê û zewaciyê û berdanê û lihevnekirinê û di derbarê de jî demê ku berdan der çêdibe ew bilehra demê ku zewaciya şaş vê vê fikir vê fikirandin çêdibe pişt re jî helbet berdan jî çêdibe lê ema kî li ortê dibe wek dibêjin dehiye yanî zarok her tim zarok zarok desta ji hev demê ku dest ji hev dibin zarok li ortê derin û yê ku desta bi hev digînin jî eslan zarok e hev nameya me ye hev mesca me ye me xwest ku em bigînin civakê bi rêya va şanoyê şanoya me jî gî biqe bîn lewhe bîn yanî her lewhak cuda yê din.